Em nikarin bêjin dirok û şevekê de xelas bibe. Yanî çi pêş me diqewime em wî ser nasekin, em ê em bê yanî çavê xwe nagirin. Em direkt ser disekin yanî. Zaten ji bo dijî vê madeyê yanî dewriyatê me jî hene. Dewriyatê me di nava bajaran de, di nava kolanan de çêdibin ji bo em kesan bişopînin, bigirin û ji bo hacizên zaten hacizê me jî yanî hacizê me wek hêza ewlekarî giştî yanî heval dîqet dikin bo vê micarê, micara madeyê hişbir. Zaten em soz didin yanî gel yanî ev tiştê tê qewimandin em li ser bisekin. Yanî wek ê me ke wek hêza ewlekariya hundirîn dijî madeya hişbir ê me tenê şopandina kesan û şopandina melefatan û ticaran. Ev tiştê ji me tê xwestin lê ma tiştê dijî vedigerê ser desteya tenduristî û desteya hundirîn zaten vê tensîqa wan navbera hev de ye.